Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim li gel me hazir e. Mamoste Şervan tu bi xêrê hatiye. Silav û rêz dem baş. Belê. Mamoste Şervan yanî destpêkê dixwazin nas bikin we heta niha heta vê saetê çi serdan pêk aniye ji bona ke Zanîngeha Kobanê û niha halê hazir çi li pêşiya we yê? Belê niha Wekû Zanîngeha Kobanê yek ji kar û xebatên me ê sereke ê ku em dixwazin pêş bixînin mijara têkiliyan e. Her çiqas ku di nava zanîngehê de em ser mijarên akademîk kar dikin, her çiqas em xemê xwendekaran dixwin, em dixwazin asta wan a zanistî bilind bikin. Li kêlek wê jî meyla me ew bû ku em dikaribin têkiliyên xurt jî ava bikin, têkilî bi saziyên akademîk re ava bikin, bi zanîngehan re ava bikin. Em dikaribin Zanîngeha Kobanî li derve jî bidin naskirin, bi akademisyenan bidin naskirin, bi zanîngehan bidin naskirin. Ew jî yek ji xebatên me sereke bû. Li ser wî esasê jî yanî têkilî me bi her kesî re hebû. Her saziyek, zanîngehek me me didît ku meyla wan heye dixwazin alîkar, dixwazin em bi hev re bidin bistînin. Me li ser wî esasî dayînstandin dikir. Nêzî salekê me wesîqake tefahum yanî bi Zanîngeha Şêtçên ê Bolandî re me çêkiribû. Di dir wê wesîqê de gelek xal hatibûn diyarkirin, gelek karên hevbeş ê ku em bi hev re pêş bixînin hatibûn danîn, em bi hev re komxebatan çêbikin, em bi hev re mijara lêkolînê pêş bixînin û di nav de jî yanî mijara ziman ew jî pir muhim bû. Di hazretiyê wan di vê demê dawî de ji bo Konferansekê hebû, komxebateke berfereh hebû li ser rêveberî siyaset û her wiha aborî bû. Xwestin em jî wekû Zanîngeha Kobanê tê de cihê xwe bigirin hem di amadekariyên wê de û hem jî di beşdarbûna wê de. Li ser wê sê eleqat hatin çêkirin, kar û xebatên pêwîst hate kirin û derfet hate vekirin. Bi vê boneyê em rêveberiya Zanîngeha Şêtçin jî spas dikin. Her wiha bi taybet Rêveberiya Fakulteya a Aborî em spas dikin, gelekî bûne alîkar û hewldan li xwe kirin ji bona ku em derbasa vê derê bin di vê xebatê de cih bigirin. Bi rastî jî em em derbas du rojan ev konferans berdewam kir, awayekî pir baş bû, xweş bû, mijarê girîng hatin nîqaşkirin. Lê armanca me ku em dikanibin hîn bêtir rû bi rû hevdu bibin, hevdu nas bikin ew yeka pêk hat û gelek zanîngehê din ê ku beşdar bûn. Ew jî bû wesîle ku em wa zanîngehan jî bibînin, em bîtir hevdu nas bikin. Taybet hinek zanîngehên min ê Başûrê Kurdistanê hebûn, dayîn standin hatin çêkirin. Gelek plansazî jî me bi hevdu re danî, demên pêş de wê werin zelalkirin. Lê a zanîngeha Bolandî ji ber ku berê me hevdu nas kiribû, berê me wesîqa tefahum bi hevdu re îmze kiribû, civînên me taybet jî bi serokê zanîngehê re hate çêkirin. Di wir de jî me li ser gelek xalan tekez kir, me li hevdu kir. Yanî tiştê ku wan ji me re diyar kiriye ku yanî wekû Zanîngeha Kobanê gelek tiştê ku hûn jî dikanibin faydeyê li me bikin hene. Yanî ne tenê wê em ê dikanibin pêşkêşan ji bo we bikin. Em ê ji bo vê yekê me got em amade ne. Yek ji xala sereke ê ku me niha li hevdu kir û em ê niha di pratîkê de pêk bînin mijara ziman e. Bi rastî gelekî hewcedariya wan û daxwaza wan hêj bûne ku beşê zimanê kurdî li vê derê vebikin û her wiha zimanê kurdî di hundir zanîngeha xwe de pêş bixînin. Ew daxwazeke sereke bû û me jî ev yeka qebûl kir û me bi kêfxweşî jî pêşwazî kir. Me got em amade ne ku em vê yekê pêk bînin. Em niha ku vegerin em bi vê xebatê Peymangeha me zimanan heye, li vê derê peymangeha wan jî a zimanan heye. Me li hevdu kir ku wê xwenda zimanê kurdî li zanîngeha me bidine û em jî wê zimanê kurdî li zanîngeha wan bidin. Di encamê de jî bawernameyên ku werin dayîn wê ji her du zanîngehan jî werin tesdîqkirin. Ev wekû xaleke mebdeyî ê ku me li hevdu kir. Êdî jî mijara behsatên xwendekaran ku xwendekarên me dikan bin werin li vê derê xwendina xwe berdewam bike. Taybet xwendinê xwendekarên ku wê bigin asta xwendina bilind dikarin wan li vê derê mastera xwe bikin. Tiştên bi vî rengî jî hatin nîqaşkirin. Yanî bi giştî hevdîtina me gelekî erênî bû û gelek sozên baş ji bo zanîngeha me hatin dayîn. Û yanî tiştê din jî cihê spasdarî ne. Belê. Dema ku vîza dabûna me tenê çar roj bûn yanî çar rojan jî pêwîst e piştî konferansê yekser ev vegeriyana. Lê bi rastî wan jî dît ku hewcedarî hê gerek e hîn hinek xebat hene pêş bixînin, hinek zanîngeh hene gerek em bibînin. Daxwaz kirin bûne alîkar jî ku vîza me dirêj kirin heyanî bîstî mehê. Lewra derfet hate çêkirin ku em ê hîn gelek xebatên di van rojên pêşî me de bikin. Bi taybet akademisyen, kesayetên me yên Kurd jî li vê derê pir daxwaz kirin ku wekû komxebateke were çêkirin, haziretiya wên hate kirin, em ê wê jî li dar xînin û di heman demê de wê komxebate, konferanseke berfireh li Îtalya ji hevê, ew jî vexwendin ji bo me hate pêşkêşkirin, 11 û 12 mehê. Ew bi taybet ser Sûrî, mijara Sûriyê û mijarên entegrasyonê ne. Em ê beşdarî wê jî bibine. Yanî va rojên vê derê em ê dikanibin li gor derfetên xwe xebatine çê bikin. Bi taybet yanî bi giştî em em bizanin ku kar û xebatên me li vê derê di îtarî akademîk de ye û armanca me sereke ku em zangeha xwe daha zêdetir bidin naskirin û qezencê ku em dikanibin ji bona zangeha xwe em dest xwe xînin. Belê. Mamoste Şervan rastî jî karekî pir hêja ye. Di wexteke wiha hesas li Sûriyê de qala naskirina Zanîngeha Kobanê, naskirina Rojava têne kirin ji aliyê hikûmeta demkî. Her çiqasî heta niha ev yek pêk nehatî jî lê hûn li ser asta navdewletî xebatekî bi vî rengî dikin cihê serbilindî û serkeftinê ye. Em dixwazin wê yekê ji te nas bikin mamoste Şervan. Niha qet we behsa vê mijara han kir, meseleya naskirina Zanîngeha Kobanê û Rojava li cem hikûmeta demkî we evena jî nîqaş kirin li gel wan kesên ku wan re rûniştin? Bi rastî me di hindir axaftinên xwe de jî diyar kirin û dema ku rûnişkandinên taybet jî çêbûn me ev yeka nîqaş kir. Yanî bêguman demanî ku em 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 darin derekê em temsîla her du zangehên me yê sereke dikin, Zangeha Kobanî û Zangeha Rojava dikin û lihevkirinê ku em dikin nîqaşê em dikin jî çarçova her du zangehan de ye. Yanî tiştên ku bi rastî tiştê ku em pê difikirin û tiştê ewna pê difikirin ji hevdu cuda ne. Ew em xelkê me li vê derê ya zangehên me ê Ewropî di meyla wan de di dayîn standinên wan de divê mafê tu kesî tune ku zangehekê nas bike û nas neke. Mafê tu kesî tune ku bêje ez vî zimanî nas dikim û vî zimanî nas nakim. Ev yek divê li gorî pîvanên navnetewî ye, li gorî pîvanên mafê mirovan e. Lewra bi rastî jî yanî ji me re pir caran tekez kirin ku gerek hûn vê yekê jî qet derbarê wê de nîqaşê jî nekin ku kesek we îtîraf bike û kesek we îtîraf neke yan Sûrî we îtîraf bike Sûrî we îtîraf neke. Ev yek ku gerek em ji xwe re nekine xem. Kar û xebatê xwe hûn bikin, zanîngehan derve re bidin bisînin, nas bikin, îtarê xwe yê akademîk berfereh bikin, têkiliyên xwe mezin bikin. Tebadul seqafî bi zangehan re çêbikin, xwendekarê xwe bişînin bira bixwînin, vegerin. Gerek e îtarê tevkîrî we ku bi di vê çarçoveyê de bê. Hema nika ew mesela hikûmetek pê îtîraf dike nake, ew ku mafê wê hikûmetê tune ji ber ku yanî li dûr e pîvanên exlaqî ye ku zangeheke li ser nigê xwe ye ewqas xwendekar tê de dixwînin. Hikûmeteke ku bi emrê wê salek bi bibêje ez vê zangehê nas dikim û nakim. Ê taban te dît li cem me jî hîn yanî li Rojava jî Sûriyê jî tiştekî 100% hîn nehatiye zelalkirin di derbarê zangehan de. Ev yeka wê piştî ku nîqaşa perwerdeyê were kirin wê ew îtarê zangehan jî şiklê wê çawa bê, bi çi rengî bê ew jî were nîqaşkirin. Bi rastî yanî ew îhtîmalat jî hatine dayîn me li gor wê jî nîqaş kir. Hinek pêşniyarê wan wan e pir girîng jî ji bona me hebûn. Yani naxwazin her tiştê wê aşkere bikin lê bi rastî wekû tiştên alternatîf jî ji bona me pêşkêş kirin yanî. Bes ji vê havî gore em ji xwendekarê xwe re jî dibêjin, gelê xwe re jî dibêjin em bê çare namînin û zanîngehên me êdî hebûn yanî di Rojavayê Kurdistanê de wekû hebûnekê ye û ti kes nikare jî zanîngehên me têkê nîqaşê û mijara rewabûna wê û naskirina wê di hundir nîqaşekê yanî ev yeka Em ji xwendekarê xwe re jî dibêjin, em ji her kesî re jî dibêjin. Zanîngeha me wê berdewam bike ye. Em ji nîqaşa re vekirî ne, ji guhertina re vekirî ne, pirsgirêk tune ne. Lê em anî ev kedê ku hatî dayîne bêguman wê li ser wê kedê were lêkirine berdewam bike ye. Belê. Mamoste Şervan her me behsa hikûmeta demkî kir. Qet hûn li ba wana piştî vê rewşa han Danûstandin deriyê wan a vekirî ye li pêşiya we ku hûn danûstandinê ji bo naskirina Zanîngeha Kobanê bikin, mebestan deriyê Şamê. Bi rastî em niha li benda ew ê bûn. Em li benda mijara a perwerdehiya yanî desteya perwerdeyê bûn, wan nîqaşan bûn. Niha ew te dît tê nîqaşkirine wê minhac bi çi rengî bê ye, çawa bê ye. Yanî li gor ku hat diyarkirin heyanî 2028 ev minhacê me ku Rêveberiya Xweser danîbûn wê berdewam bikin. Heya ku li ser minhacekî niştîmanî kar dibe. Ê li gor vê yekê xwendekarê ku ji vê derê jî diqedin derbasa zanîngehên Kobanî û Rojavar dibin. Ji ber silsilake bi hevdu girêdayî ye û mijara ziman di meselê de heye. Yanî siyaseta me yê zimanî sereke zimanê kurdî ye. Gelek fakulte û beşên me bi giştî bi zimanê kurdî têne dayîn. Hinek fakulteyên me jî bi latînî têne dayîn û bi erebî jî tê dayîn lê eman siyaseta me yê zimanî ê esasî zimanê kurdî ye. Lewra jî ev xwendekarina bi giştî mesela niha li Kobanî nêzî 1500 xwendekar îsal wê ji bekelorê derbişî. Ev xwendekar wê herin li ku derê bixwînin, wê derbasê kîjan zangeha bin, wê derbasê zangeha Kobanî û Rojava bin bîtir yanî. Fe me ji bona vê yekê amadekariyên xwe kirine, dosyeyên me gî hazir in, melefatên me hazir in, alî îdarî, alî akademî, pişînyarê me ji bo zanîngehên Sûrî jî heta hene ku çawa em dikanibin hinek guhartin sîstema akademîk de çêbikin, nêrînên me di vê derbarê de hene, sîstema perwerdehî li cîhanê bi giştî pêşketiye, taybet sîstema xwendina bilind pêşketinên pir mezin tê de têne çêkirin, gerek em jî hinkî muasir bin, nêrîna me bi giştî li ser zanîngehan hene. A dema ku êdî ew mecala vebe di navbera me û Wezareta Xwendina Bilind de em ê êdî van melefatên xwe nîqaş bikin û di wê hêviyê de me yê em ê bi hevdira bigin sîxetekê ku ev xwendekarên me jî xwendina xwe berdewam bikin û zangeha me jî berdewam bikin. Belê. Rast e mamoste Şervan rastî jî ji ber ku hejmara xwendekarên Zanîngeha Kobanê û ya Rojava gelekî pir e. Lewma nabe evena wisa li erdê bimîne keda wan ya çend sala û keda we jî di vê derbarê de wisa vala vala biçe. Mamoste Şervan ez behsa xalekê bikim te anî ser ziman te meseleya xwendekaran gogeherin li zanîngehê xwe pêş bixînin û vegerin li zanîngeha xwe dersa bidin yanî bibin muîdê zanîngehê. Ev meseleya behsatê goge hûn li ser dixebitin. Wê kengî têkevin miriyetê ku hûn karîbin xwendekarê xwe bişînin ji bo ku asta zanîngehê bi xwe ji bi vî rengî bilindtir bibe. Yanî te dît di sîstema Ewropa de hinek tiştên wan ê bûrokratî hene û hinek zagonên wan hene bêguman ew jî mafekî wan î rewa ye yanî wan zagonan dikaribûne bajarên xwe ava bikirana, zanîngehên xwe ava bikirana. Em jî li gor wê yekê gerek e tev bigerin. Yanî ew mijara çawa tê kirin? Mijareke ku xwendekar sefê Duwanzdan biqedînê were li vê derê lîsansê bixwînê û mijareke ku lîsansê biqedînê were li vê derê xwendina bilind berdewam bike. Ev zangeha Şêtşên bi taybet di vê mijarê de vekirî ye, di meseleyê behsata de vekirî ye û vîzê jî ji bona wan rê dikin û ew xwendekarina tê li vê derê xwendina xwe berdewam dikin. Ha ew êdî wê di hûrguliyên vê meseleyê hebine, beşên ku li vê derê hebin wê çi beş bine, Xwendekarên ku gerek van li vê derê bixwînin şert û mercê wê gerek e çi be ye? Ev tefasîlana wê gî werin nîqaşkirin. Ê bêguman em jî di vê demê de em dixwazin xwendekarê ku yanî em bişînin jî xwendekarên ku werin bixwînin jî ew xwendekar siba dikaribin bizîvirin faydakê li bajarê xwe bikin, faydakê li zanîngeha xwe bikin. Bi vê armancê em dixwazin asta xwe yê akademîk bilind bikin. Û a din jî mijarê xwendina bilind delîl li cem me jî gelek bernameyên me Master hene li Zangeha Kobanê, Zangeha Rojava, bernameyê me ê doktora di beşê ziman û wêjeya kurdî de heye. A ji bona vê yekê jî amadekariyê xwe pêşkêş kirin ku dikaribin yanî tiştê ku ji dest wan biqedê di alî profesoran de jî ji bona me alîkar bin û dersên ser Zoom bidin. Yanî îstîdadê xwe ji bo vê yekê jî pêşkêş kirin. Ew jî cihê kêfxweşî ye ji ber em dizanin yanî di hundir Sûrî de ew derfeta hinkî kêm bûye. Gelek kesên me ê asta wan bilind, asta wan zanistî bilind derketine derva ye û mijara Zoom niha gelekî pêş ketiye û bername ser wê dimeşin ve ev profesorana wê di rêka Zoom re bi me re alîkar bin. Belê. Mamoste Şervan tiştekî ku me ji bîr kiribe em pirsa ji te bikin hebe yan jî nameyek te, rîsalak te ku tu bixwaze weke Hevserokê Zanîngeha Kobanê niha li bajarê Elmanyayê me ji bîr kiribe tu bixwaze bêje kerem bik di dawiyê de. Yanî tiştê ku ez dixwazim bêjim di di rêka kenara we re jî kesê me ku li vê derê niha li Ewropayê kesê ku dengê me dibîsin, kesê ku bihîstin em hatine vê derê ye, heya derfet û îmkaniyatê dest we de hebin dikanibin bi me re alîkar bin di warî têkiliyan de. Her derfetek derfetên vî rengî sirf dest me nakevin. Em dikaribin xwe bigihînin her akademîsyenekî, her zanyarekî, Her saziyeke ku bi zanistê re mijûl dibe, her zanîngehekê û em hîn bêhtir yanî çawa ku gelê me yî li vê derê li Ewropa di her tim dengê Rojava li vê derê. Yanî dengvedaneke mezin ji bo Rojava li vê derê çêdike. Em dixwazin vê zangeha xwe jî xwedî derkevin di vî warî de bibin alîkar. Û her wiha ji bo gelê me, ji bo xwendekarên me jî em dixwazin bibêjin ku em niha li vê derê em îrada wan temsîl dikine, daxwazên wan temsîl dikine û em hêviyên wan temsîl dikine û em em bi hêvî ne jî ku em em ê dikarin dawî de bi encamekê ji vê derê vegerin û em ê dikarin bi hevdu re asta zangehên xwe daha zêdetir bilindtir û meztir bikin. Belê Mamoste Şervan em jî bi rastî jî weke rojnamevan em gelekî kêfxweş in dema ge em nûçeyek bi vî rengî yan jî tevlîbûneke weke vê tevlîbûna te em ji qenata xwe re pêşkêş dikin ji temaşevanan re. Yanî rastî em kêfxweş in ji ber ku gavên ber bi pêşketinê ve ye, ber bi serfiraziyê ve ye ji bo zimanê kurdî, ji bo kurdan, ji bo ciwanê kurda pêvî ne ku em jî Bibin bersiv ji wan xebatê were ku niha hûn dikin. Gelekî spas. Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim ji bajarê Elmanya. Spas.